Girtiyekî vînikî divê xalê Şîro em qurbana te ne divê neçe wê derê lê tiştekî werê serê te min got berdin ûlar. Te got? Min got. Wala min wisa nego hema min çindek du çind sê çind çar çind da xwe û min orta arenayê xist. Min orta arenayê xist min nigekî xwe wiha avêt yek wiha avêt toz û dûmanek rabûye çav çavan nabînê. Di nav tozê de min destê xwe daye pişt xwe ez oha sekinîme. Ya tu nahêle av di ûrê te de bileqê. Erê wele ku ew av ew av bileqê heye ez ê ji wî hûrî derxim a wisa bifikire. Ez wisa sekinîme piştî du deqa wê toz û dûman ji ortê rabû min herî wan Spartakus û hevalê xwe sere 300 kes min dorpêç kirine. Spartakus li pêşiya wan e ez qe rewşa xwe xira nakim aha sekinîme. Min got Spartakus ez û tu ez ez û tu 300 hevalê xwe. Tu natirsî? Wî divê tirsmaziyê tirsê me ne li aqilê wî binêrim. Yaw ez hêvî ji te dikim şêr. Alo min got darî ke.